به هەلکەفتنا بورîna salekê di ser damezrandina rêvberiya Xweseriya Demokratîk ra li Kantona Efrînê bi amedbûna bi hezaran ji xelkên Efrînê û nûnerên dest û partiyên ku di rêvberiyê de beşdarin pîrozbahiyan li lêzgeha bajê dest pê kirin. Dema Xweseriya Demokratîk hat ragandin, her kese got ev xweserî wê şekil da bimîne, nikane tigava bavêje. Lê Gurkê masiyên xwe bi derfetên xwe kêm vaya serqedî û rêveberiya Xweseriya Demokratîk di nav gelê xwe de ye, bi gelê xwe re ye. Ev sala borî sala avakirina bingeha Xweseriyê û yapiya wê ye. 22 heyet hatin avakirin, heykeliya wê îdarî û tanzîmî hat çêkirin. Di ahengê da çandgota ji aliyên hin kesayetiyên beşdar da hatin xandin, weke Serokka Hikûmeta Efrînê, serkirdeyekî tevdemê, Serokê Desteya Bervaniyê û hin kesayetiyên beşdar. Ku ev rêveberiyan bu hatiye avakirin ji hin partiyên siyasî da ku tek rengike, ku tek lonike, wê çawa xwe îdare bike, lê mixabin bila hev însanan nihat mala xwe da rûniştîne. Pir pûşman min çawa teklîfa rêveberiyê nebûn. Pir pûşman bûne çawa di nav vê rêveberiyê da ciyê xwe negirtine. Gelek serkewtinên hêja Rojavayê Kurdistanê çêbûne. Lê ta ku em kanibin xweseriya xwe baş bikin. Hemû hêzin Kurdî, hemû partiyên Kurdî yên ku li Rojavayê Kurdistanê li ser erdê hene, yên ku cefayên wan di pêşketina bizava Kurdî da li Rojavayê Kurdistanê hene, ew jî di xweseriyê da beşdar bin ta ku ganibin baştir bikin. û herwiha di ahengê de bivêbûneyê çend hevalên hunerî ji stran û semayê jî hatin pêşkêş kirin. Tiştî balkêş ew ku xelkên Kantona Efrînê bi bûneya borîna salekê di ser ragihandina rêvberiya Xweseriyê aheng û şahiyan li dar dixin. Di heman demê de bejarê Kobanê ji nav destên rêxistina Daeş hatiye rêzgar kirin. Vê tiştî hêj ku şahiyên wan bibin du qat. Ji bejarê Efrînê ji bo Orient News, Şêlan Yûsef.